Rojnameya Kurdistan hevdîtinek bi Siûd El Mella, Serokê Encûmena Niştimanî ya Kurdî li Sûriyê û Sekreterê Partiya Demokrata Kurdistan Sûriyê re saz kir. Tê de dawîn pêşhate li Rojavayê Kurdistanê hatiye gotûbêjkirin. Siûd El Mella di daxuyaniya xwe de ji Rojnameya Kurdistan re gotiye, Ew weko enekesê bi danûstandinên Kurdî û çawaniya serxistina wê re ne û eger bi dawîhatin û rêkeftinek çêbû û bûne hevpar, wê demê tu biryar bi bê pejirandina wan di warên siyasî, rêveberî, aborî û leşkerî de çênabe. Û red dikin ku pkk xwedî biryar be û nameya wan zelal e. Divê kaderên pkk ji Rojavayê Kurdistanê derkevin. Derbarê rola Serok Mesûd Barzanî di yekrêzîkirina mala Kurdî de Serokê ENKS'ê da zanîn ku Serok Mesûd Barzanî ji destpêkê ve xwest ku ew bibin yek. ENKS'ê jî banga Serok bi cî kir û sê rêkeftin, Hewlêr yek, Hewlêr du û Duhok îmze kirin. Lê baweriya PYD'ê bi diyalogê, pêkvejiyanê û xebata hevbeş tune ye. Ji ber ku partiyeke sitemkar e û li ser mejiyê zordarî diçe û hevpariyê bi tu aliyekê re napejirîne. Divê girtiyan serbest berde û kadirên ne ji Rojavayê Kurdistanê derkevin. Dîsa jî ew bi serketina danûstandina re ne ji ber ku di berjewendiya gelê Kurd de ye. Elmella got jî, Gelek caran ji PYD'ê re gotine ku ji we nayê xwestin hûn berê xwe bidin deverên erebî wekû Dêra Zorê û Minbicê ku tê de bi hezaran ji ciwanên Kurd şehîd bûne. Encama wê yekê jî kîn û zikreşiyeke mezin navbera Kurd û Ereban de hatiye afirandin. Baweriya Amerîka bi projeya ENKS'ê heye lê hêza leşkerî ya Qesedê li Çemê Firatê bû sedema guhdana Amerîka. Ta niha jî pkk di lîsteya terorê de ye û PYD jî berjewendiyên Amerîka diparêze. Di şerê DAIŞ'ê de yek leşkerê Amerîkî birîndar nebû, lê bi hezaran ji ciwanên Kurd şehîd bûn. Wekû Trump gotiye, Qesedê li hember pere û deselatdariyê kar dike. Wate guhdana Amerîka bi Qesedê û Mesedê ne ji bo danpêdana siyasî ye, bi tenê piştevaniya leşkerî ye. Li ser mijara Efrîn, Serêkanî û Girê Spî, Siûd El Milla anî ziman ku tiştek ji her sê bajaran re pêşkêş nekirine, bi tenê daxuyanî belav kirine. Ew jî tu bandorê nake. Wan ji Îtîlafê xwestiye ku komîteyekê damezrînin, lê daxwaza wan paşguh xistine. Ew dizanin ku êş û azarên xelkê di nava wan çekdaran de zêde ne, lê hewl didin ku piştgiriya xelkê bikin, lê ta niha jî tiştek nekirine. Li ser nirxandina karê ENKS'ê Siûd El Mella bal kişand ser wê yekê ku ew danpêdanê dikin ku niha şaşitî di hin deman de hene. Ji ber fişara PYD'ê û şewtandina nivîsgehan û revandina endam û serkirdeyan û terorkirina wan, serbarî biryarên bê serûber wekû leşkeriya neçar û sîstema xwendinê ya rêbazkirî û bawernameyên ne danpêdankirî hêştin ku bi hezaran ji ciwanên Kurd rû li derve bigirin. Ew jî bûne sedem ku karê ENKS'ê lawaz bibe. Lê rastiyeke ku ENKS'ê nikarîbû piştgiriya xelkê ne di warê ewlekarî ne jî di warê aborî de bike. Her daxwaz dikin ku alîkariyê pêşkêş bikin lê di dema niha de ne guncaw e. Diviyabû ENKS'ê wane ji şaşitiyên xwe hilgirtiba. Li ser asta xwecihî navdewletî rola xwe zêdetir kiriba. Ta li ser asta rêxistinên mirovî jî ENKS'ê piştevaniya baş pêşkêş nekiriye. Tevî wê yekê jî şêniyên Kurd di wê baweriyê de ne ku ENKS'ê xwediyê hizra netewî û rêbaza rast in ku ew rêbaz mafên gelê Kurd diparêze û diçespîne. Li ser lidarxistina Kongira ENKS'ê Serokê ENKS'ê tekez kir ku dixwazin li welêt lidarxînin. Diviya bû dawiya vê mehê bihata lidarxistin lê PYD'ê molet ji wan dixwaze ew jî moletê ji PYD'ê wernagirin. Li ser lidarxistina Kongira PDKS'ê jî navborî tekez kir ku piraniya endaman daxwaz dikin ku li hindurî welêt were lidarxistin. Lê PYD rêgiriyê li derbasbûna endamên PDKS'ê dike û ew baweriya xwe bi kongira li ser torên înternetê nakin. Dîsa jî nikare demeke destnîşankirî ji bo lidarxistina kongirê bide xuyakirin. Serokê ENKS'ê da diyarkirin jî ku piraniya opozisyona Sûriyê ji bin siya rejîmê derneketiye. Rejîma Sûriyê karîbû opozisyonekê li gorî pîvana xwe çêbike. Û niha jî nema xwedî biryar in. Piraniya wan xwe ji welatên derve re kirine destek. Eger piştevanî bihata birîn yekser bi hev diketin û şer û pevçûn rû didan. Opozisyona Sûriyê Kurdan wekû cudaxwaz dibînin. Lewma danûstandin û teamul bi wan re zehmet e. Bi hêvînê jî opozîsyon wekû ya berê vegere û ji bo Sûriyeke nû kar bike. Niha jî di lawazbûnê de dijîn ku ji rêjeya 135 welatan piştevan bûn ji wan re niha ew piştevanî û piştgirî nemaye. Navborî di dirêjahiya daxuyaniya xwe de li ser serkeftina berbijêrên PDK'ê axivî û got, Baweriya wan bi rêbaza Barzaniyê nemir mezin e. Ev rêbaz xelk parast, lewma Kurdistanî bersiva ked û tekoşîna wan dan û pîrozbahiyên xwe ji Serok Mesûd Barzanî re bi wê serkeftinê pêşkêş kir û tekez kir ku hebûna partî wate hebûna Kurdan e. Di dawiya hevdîtina xwe Siûd El Mella behsa ragihandina PDKS'ê kir û got, Tevî berdestbûna kadirên rojnamegeriyê di nava refên partî de û kesên nêzîk ji rêbazê ve, lê ragihandina wan lawaz e. Tevî wê yekê jî eger berewerdiyê bi aliyên din re bike ew baştir dibînin. Ragihandin bûdceyeke mezin jê re divê, jêdera wan jî bi tenê PDK û Herêma Kurdistanê ye. Dîsa jî hêvî dikin ku di demên bê de asta rojnamegeriyê li cem wan baştir bibe.